Dem baş bînerên hêja û xweştivî di vê xelekê de ji bernamê Jivanê Kewê. Di vê xelekê de bi anaya xwe dê behsê Radyoya Bexda bikin piştî çûna yan jî saliya de 81 salî li ser vê radyoyê wekî helsengandin wekî kar tê kirin. Digel medyakar û nivîser Cemal Berwarî. Mamoste tu gelekî bi xêr hatî evê dîdarê. Xêrandar bî, spasî hewa dikim bo evê mêvandariyê. Seyda eve 81 sal derbas bûn ser yekem radyoya Kurdî li Bexda. Piştî va qasên sala tu çawa teqyîmê dike û tu çawa helsengînî? Li pêşiyê min ez hez dikim bêjim 29 heyva yek sala 1939ê Radyoya Kurdî hate demezandin pişkek bû ji digel Radyoya Bexdaya Deyk bo demê çarek saetê. Piştî hingê bo rêveberiyeka xweser wekî Radyoya Bexda û wextî Sewtê Cemahîr bo radyo muweceh bûn. Ez wekî min li vê radyoyê şûl kiriye sala 72 heta ku herfandina rejîmê jî ez bêjer bûm û min gelek bernameyê pêşkêş kirîn li evê radyoyê bernameyê ji hemiya bi nav û dengtir îhtimal heta ku vê gavê li bîra guhdara de bêtin bername gel guhdara ku yekemîn bernameyê rasteqo bi şemsiyên bêjîn beth mubaşir li radyoya Kurdiyê dest pê kirî. Belê. Seyda destpêkê we çawa bûn? Yani wekî tu wekî bêjereke tu behsê ezmûna xwe biket yan jî tecrüba xwe biket destpêkê we li vê radyoyê çawa bûn? Li destpêkê ez bi xwe bo te bêjim kake nihan ez guhdarek bûm. Guhdarek min ji guhdarê Radyoya Kurdî ya Bexda li gundekî li bêjne gundê Dêrişkê li Berwarî Bala qet li hizira min nebû carekê cara ez biçime vê radyo li vê radyo şû bikim. Belê sal hatin û sal çûn. Ez çûme Bexda û li Bexda li Kolîca Adabê Zangoya Bexda ez hatime wergirtin beşê Kurdî. Ez parîkê hindek hevala gotê muhtacî bêjeran e. Ez çûme Radyoya Kurdî ya Bexda û min li wê rê kar kiriye. Eger em behsê qonaxên cuda cuda bikin di evê ezmûnê de. Yanî çawa tê te bîra te ew hûn çawa pêş ketin yan jî we çi pêşê xist yan we çi pirsgirêk dîtin? Her wekî min gotî Radyo Kurdî ya Bexda pişkek bû yanî qismek bû ne mudîriye bû. Piştî beyana Adarê êk ji destkeftiyê beyana Adarê ew bû Radyo Kurdî ya Bexda bû mudîriyek. Mudîrek wekî Radyo Bexda û ya Sewtê Cemahîr Radyo dî. Bûne pişkê pişka Siyasî bû ya hemî reng bû ya rewşenbîrî bû ya bêjera bû ya muzîa bû wekî Radyoya Bexda. Yanî we çawa kar dikir li Bexda? Yanî Bexda hingî di wan wexta de yanî em çên bêjin nav dijminekî de bû ev karê hewe dikir. We çi zehmetî dîtin? Ez çend bêjim te Radyoya Kurdî ya Bexda zanîngehek bû. An jî qutabxanek bû. Bara pitirê ji edîb û nivîser û hozanvan û û hunermenda dergehek bû bi wan hatiye vekirin Radyo Kurdî ya Bexda tê de kar kiriye. Mîna zimanzanê bi nav û deng Sadiq Bahaddînî li vê radyoyê şol kiriye. Mîna Qedrîcanî ye hozanvanê bi nav û deng Hafiz Qazî di bi xwe de bîreweriyê min behsê Qedrîcanî dike tên çawa hatiye Bexda û çawa hevdîtinekî ye digel Seyda Hafiz Qazî û biriye Radyoya Kurdî û bernamekê digel tomar kiriye bo demê nîv saetekê û mirada Qedrîcanî ew bû gotî ez hez dikim Mihemed Arifê Cizîr bibînim û ew mirad bo wî hasil bûye. Her wekî min gotî baştirîn û zîrektirîn û nivîskar û edîb û hozanvan li evê radyo Radyoya Kurdî Bexda kar kiriye û bername pêşkêş kirine. Mîna her wekî min gotiye de zimanzanê navûdeng Sadiq Bahaddînî, Hasan Nesrîn Doktor Nesrîn Fexrî, Maruf Xeznedarî, Doktor Ezzedîn Mistefa Resûlî, Maye Tayyibî û nav qaymeka dûr û dirêj e û vê gavê yanî ez çim bêjim Radyoya Kurdî ya Bexda medresek bû. Ev ê ku vê gavê yanî ez Cihêt bilind wergirtîn li vê Radyoya Kurdî ya Bexda kar kîn û elîfbêka ya elîfbêtka îlama îlama Kurdî li vê radyoyê fêr bûyne. Seyda eve ne wekî îtîrafekî bû ji rejîma Iraqê bi Kurdan. Yan jî keş û hewayekî demokrasî hebû yan jî çawa çawa yanî çawa rêk dane we hûn? Radyoyekî Me Radyo Kurdiya Bexda hemî yani Radyo Kurdiya Bexda radyo rejêmê bi rast e. Wef radyo hebû li serdemê Melika û li serdemê Ebdulkerîm Qasimî û li serdemê rejêma Şinofçojik. Bes radyo ku her du radyoya Kurdî bû. Dergehê vekirî bûn bo hemî edîb û hozanvan û nivîskaran. Û veca veca efû ez nexwestim te berim. Henêr ew e her wekî te gotî. Henêr ew e tu bişêy mikrofona dijminî, îlama dijminî kar bînî bo xizmeta miletê xwe. Belê, ha ev e bo pirsyara min. Yani ka çawa şiya yani em şiyayne Kurd li Bexda bi vî karî rabin. Em şiyayne bernamet xwe bernamet ê edebî bin ya hunerî bin em şiyan hesteka netewatî bi azînîn. Henêr jî ew e her wek gelek car min gotiye tu bişêy Mikrofon dijminî tu yê şehreza bî bi kar bînî bo xizmeta miletê xwe. Û me delîl û belge jî bo ev çendê gelek hene. Ez ê hindek du sê nimûne bo te înim. Carekê wextê terhîla terhîla gunda bû. Wext dest pê kir terhîla gunda. Seyda Mehfûz Mayî hozanek hindek kelîma nivîsîn bo hunermend Ebdullah Zêrîne. Roja tu çûyî te li me kir tazî. Em li ji nav teqîma ya kelîmatê strana bûn. Ez bûm, Xwedê jê razî Sekvan Ebdulhekîm bû, Seîd Zengene bû. Me cemaet gel em çar bûn gel mudîrî. Ew em ya pirê ve birî. Careka dî Xwedê jê razî Erdewan Zaxorî. Erdewan Zaxorî dîsa wextê terhîla ya gunda hinde kelîmat înan dibûn min viya min viya. Ew bi xwe weke tu bixe bidayeta wê straneka ya atifiye belê dîmahîka wê behsê terhîla gunda diketin. Dêsta stranê Tehsîn Tahê hemî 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 hêma bûn, hemî remzî bûn. Kelîmatê maye Taybî û kelîma Doktor Bedirxan Sindî, Haberiyê min ê zanî dihêve, meşka cara dikeve, behsê şoreşa Gulanê diketeve careke di şor dest bikeve. Dîsa kelîmetê kelîmatê tiyê Seyda Rikêş Amêdî ku Tehsîn Tahê kîne stran. Yanî ev e îtîrafek bû ji ereba her ji serdemê melekiya heta qewmiye û heta dûmahîk rejîm ku kurd wek dibêjin netewa du ye li Iraqê. Belê belê. Vija ev tişte wisa yani ya diyar bû xwe radyoya Bexda da jî yani çi pirs çi yani çi asteng bû çi ne çi asteng me neçekîne. Rast e yani radyo radyo rejîmê bû diviya te exbar xwendibûna exbar te dixwînî exbar ji meşkî ve tot exbar yani Ji Mudîr Am ve hatin çûne wekatin Enbal Iraqîye û piştî hingê hatine qismê exbar û qismê exbar tehîd kirin dahetin azan neşrayê bo muzîê dahetin neşiyane kelimekê zêde kirin ne kêm kirin. Bes eve radyoya ya rejêmê bû bes tu şiyayê vê radyoya em şiyam kar bînîn bo xizmeta ya edebî ya hunerî bo xizmeta doza miletê xwe. Erşîfê wê hebû erşîfê teqrîben çin bêjin erşîfê 74 sala yan 75 sala ji Evî karî boçî erşîfê wê nema? A Seydo ken eve eve heq rastî eve pisyar e û min hez kir tu vê pisyarê ji min bikey. Erşîfê 74 sala yani erşîfeke geleke dewlemend. Mektebeke me hebû mektebeke degil geleke dewlemend pezarehan şerî tê de bûn şerî tê tê stranê tê tê stranbêjim navûdeng wekî Mehmed Arifî û Elî Merdanî û û Tahir Tewfîqî û Resûl Gerdî û Tehsînî û yanî pezareha Yekem me du new'e şehîd hebûn, şehîdê mezin û şehîdê biçûk. Lê mixabin, ca ku dibêjim mixabin, wextê berî berî şerê Xelîcî dest pê biketin, berî dest biketin, şer dest pê biketin, me me mektebe esasat me neqil bûne serdavekê me me zanî ku dê îzahat dê ya mustehdefa dê hête qisif kirinê. Esasat me bên veşatin û me dergehê mektebê me qifil kiribû. Piştî herfandina rejêmê Seyda İsmail Geylanî xwe jê razî bîtin, hate def min hate mal mala mal Salihiyê bû. Hate def min gotî ez ê hatî min divê te arşîfê radyoya Kurdî neqil ke bibim eve. Min got te metlûb çi me ez bo te çi bikim? Got te digelim hîdî nîşa min day. Ez ê çûme yê nîşa day, mekteba wekî xwe bû, qifla pê ve bû. Em çûn min esasat jî nîşa dan li serdavekê bûn. Saruxekî li nêzîkî serdavê de bû. Ew şerê tê êmî bûn, mekdo êmî bi ser avê ketibûn. Piştî hingê İsmail Geylanî yê hatî. Ew kilîlya ew qifla şikandî û ew mektebe ez nabêjim me tê bes bara pitirê yê dibirîn. Bes kî vebirin ewilî biribûne Bexda piştî hingê dibirîne Erbîlê. Çilekî ne danefkê mesîrê wan çile hatiye, ev pisyare jî mat singê Smaîl Gelî de xwedî jê razî bîtin û mixabin kesê ji xwe li vê radyoyê nekire xwedan û ew arşîv hemî berze bû. Seyda xelkê li wê serdemê manê Kurdê me li Iraqê çi ya çi ew dî nebûn, çi dezgehê wan nebûn dezgehê mîdyayî. Heke em behsê wê serdemê bikin yê salê 39 û heta Siqûtê. Heta 2030. Yani xelkê çawa pêşwazî li we dikir wextê we ev neşira dixwandin yan jî we lîqa dikirin xelkê çawa pêşwazî li we dikir? Yani bara pitirê xelkê gelek pê xweş bû. Ji bilî exbara, exbar ta nexwendine belê pa hemî bernamêt me bernamêt yêt edebî bûn, yêt hunerî bûn, yêt rewşenbîrî bûn ta te pêşkêş kirin. Û her car be car Em tatîn me xwe li studye xwe em ne ne bi tenê em studye vebûn belê car car em tatîn me îfad em digeriyan em digeriyan çûne hemî parêzgehê yê devera hingê gundê Kurdistanê me liqaat gel hunermend hat kirin gel xelkê dikirin carekê bo te sohbetekê bikem em hatîn em çûne îfad Ez û saîqekî hevdu em çûne gundê Berê Bihar. Gundê Berê Bihar de em çûne qutabxanekê da çavpêkeftina bo bernameyê zaroka bikin. Nehtimal ev nikê ev birader yanî sax bidin gul me hebêtin yanî nikê zelam e xwedê emrê dirêj ketin. Min pisyara zarokekî min gotiye tu guhê xwe de radyoya Kurdî gotî e. Tu strana zanî gotî e. Got ez tanê çi zanî? Got ez wî wextî. Got ez tanê şivanî zanim. Ê min gote ko ekê bûm stanekê bêje. Desta vê stanê got ez ê herim şer, herim ceng, wa min helgirtê bima û tiveng dayê eger nezivirî bo min negirî. Strana Şivan Perwerî. Ya Şivan Perwerî bû. Ew stran me înat û digel bernameyê zaroka wî wextî yani cê metreseyê bû û me belav kirî. Bawer bike du roja destê min ser dilê min got ha gazê kene me. Belê. Belê. Seyda kîş bara bitir yan jî em bêjin kîş hunermend ez ez eger ez xelet nebim te gelek hunermend mêvan kirine hem wek bername da yan jî wek dîtir wek xizmet te bû wa kirî bara bitir kî tê te bîra de? Hemî têne bîra min. Min Seîd Gabarî ihtimale gul min bîtin kesê Seîd Gabarî nenyasî min ê bi xelkê de enyasînê. Birêka wê radyoyê? Birêka wê radyoyê yê hatiye mala me. Min 15 roja mêvan bû li mal min ê biriye radyoya Kurdî min piştîngê Tehsîn Taha xwe de jê razî bê dê hatî Tehsîn Taha yê biriye Erbîlê û li Erbîlê yê li wêrê tenkî Theqafa Cemayîrî ev e yek. Tehsîn Taha Ew hema yê yê malê bû yanî gelek car min mêvan kirî û min liqayê yekîn Ya wekî hevala bûn yanî. Wekî hevala bû hevalê me bû biraderê me bû Xwedê jê razî bîtin. Gelek car min ê kiriye min bernamek hebû bernameyê gel guhdar bernameke gelekî min nav û deng bû. Bernameyê te live bû? Bernameyê min live bû ema xelkî telefon dikirin me bi telefon deng û toma dikir û me belav dikir. Gelek car min ê kiriye mêvan bernameyê gel guhdaran. Erdewan Zaxorî me liqa gel got Eyaz Zaxorî Xwedê jê razî bide Eyaz hema Eyaz zabit bû li Baxirê bi zabit micenet bû dihate mal mala me ji nêzîkî zayê bû du cikê dixwet eskerî guhirî tu cikê medenî kete ber xwe yekî dihate def min li mezelkan bernameyê me yê gel guhdar gelek car mêvan bûye û Ehmed Dilovan, Ehmed Dilovan wî wextî yê veşartî bû li vêrê li mala Hîvî Berwarî hingê ew ew hewa ew yê veşartî bû li Dihokê. Min yê bi seyara daîrê min yê biriye Bexda û min liqayekê tecîk bû demê nîv saetekê û yê yê hatiye tomarkirin li mekteba Radyoya Kurdî û gelek hunermendê dî yanî wekî Wekî Mihemed Arif Cizîrî wekî Mihemed Arifî Eyşe Şan û Eyşe Şan Eyşe Şan jî me Mihemed Şêxo te jana mêvan kiriye? Mihemed Şêxo ji mêvan kirî me Mihemed te te bîra min ew car hatiye îzayê Xwedê jê razî bîte salameke dirêj hosan wî ber xwe daye tiblêt hatine dirêj ew gel Mihemed Elî Şakirî hatine Bexda me liqayê gel tomar kirîn belê. Seyda tu te pertokek heye bi navê ez û ez û mikrofon. Mikrofon. Baş e tu û mikrofon yani we çend sala pêk ve kar kiriye? Ez û ez û mikrofon bo çi min navê kiriye ez û mikrofon ez û mikrofon heval bûn. Min gelek hez vê mikrofonê kiriye. Û ez şiyam gelek xizmeta miletê xwe bikim, xizmeta edeb û seqafet û zimanê kurdî bikim bi evê makrofonê. Te te çend sala pê re tu pêk anî? 35 sala ez û ev mikrofona heval bûn. Her sala çend? Sala çend? Sala 72 heta ku siqût. Seyda wekî bo çûn yanî boçî hemî hikûmatên Iraqê yanî êk li dîfêkê re hatî ewan ev îzae negirtin, ev radyo negirtin. Tenê heta 2030 piştî Amerîkî hatin şinî hate girtin. Xwedê ev ev pirsiyar e yanî her wekî min cihê pirsiyarê. Cihê pirsiyarê her wekî min gotî li ser wextê Melika ev radyo hebû. Ser wextê Ebdulkerîm Qasimê hebû, ser wextê rejîmê jî hebû, heta Soqotê jî hebû û piştî Soqotê jî manê çi radyo nema, ne Bexda ma, ne Cema çi radyo nema, ne televizyon ma, piştengiyê hemî zivrandine ve. Stûdyo Radyo Kurdî jî hazir bû, bes êkî xwe lê kiriba xwe dan, got bo ez birine ve û ne zivrandine ve. Û min gelek hewl jî da wextê xwe li Bexda ku vê radyoyê bizirime ve, lê mixabin kesê xwe lê nekira xwe dan. Seyda em dê behsê tewerekî dî jî bikin. Yanî em dê behsê piçekî behsê radyo û îlama kurdî bi giştî jî bikin. Piştî yan bêjin noto êkê were piştî navbirekî em dê zivirin. Mamoste Cemal me behsê îlama kurdî dikir piştî notoêkê û hêve. Tu çawa îlama kurdî noke wek dibêjin teqyîmî diket? Ez bi xwe ve ku dibêjin wije nazara min e wê hetimayê gelekê dijî ye. Ê ne wî astiye ku astê yanî yê xelkekî. Ji ber çi çunku mî ewdiyê bo nimûne radyo yanî ez dîf ewdiyê min yanî bîr û hizêd min anî yanî harekî hinde biraderê gotîne min 25 radyo bi tenê bes li Duhokê hene. Ez ez dibînim diviya radyoyek hebîtin, radyeka ya ya merkezî bîtin ya hikûmetê bîtin, bi ser çilana ve nebîtin, bi tenê guhê xwe bide te gilî û gilê û gazinêt xelkî, mutaba gazinêt xelkî biketin. An bo bo nimûne rojname, rojname vê gavê bes rojnama evro ye vê gavê rojnameka rojane ye ya şime ve Heger îhtîmamê bidete gazinêt xelkî be perek hebîtin, xelkek gazinêt xwe biketin yanî ew kêmasiyetên me tin hinek dewayî re bes dîvçûnek hebîtin. Wextê xwe min bernamek hebû li Radyo Kurdiya Bexda bernamekê wesa bû yanî xelkî telefon dikirin û mesela dibêjin filan gundî av nîne an filan gundî kehreb nîne an filan medresê kêmasiyê lê heyîn. Min mutabaa wan dikir. Min istimara hebûn min viret ki bo cihê berpirs berpirs da mutabaa wan gaz dibû. Ya şim veke çeke wesa hebîtin û tiştekî din jî bîra me neçîtin. Îlam an medya pare ye. Eger te pare hebîtin te îlameke baş heye. Yani bo nimûne yani tu nivîser ne mecbûr e bikevîte ber meqalekê xwe pêvemandî biket û bo rojnamekê û govarekê virêketin Û çû mukafe an ew ew mukafe teqdîr e û rêzgirtin e bo wî nivîserî. Ya ji min ve medyayê cihê xwe cihekê ewedî pêdivî negirtiye. Yanî li gorî boçûna te medya kurdî neşiyaye bîte wek dibêjin lîsan halê xelkê xwe. Ez dibêjim ne êcarî yanî evê sosyal medyayê karekê gelekê mezin kir yanî cihê rojname û cihê îlamê girtiye. Yanî tu dibînî meselen ew radyoya li Bexdayê ya ji berî 80 sala ew ya tenê bû. Ew tenê bû yeko nebû sahê ew tenê bû. Yanî ew ew ê şiya bêhtir xizmetê bike ji va 25 ên nûke li Duhokê. Boçî? Ez wisa dibînim yani. Çunku rêka weke ê radyoyeke wekane bû xelkek yani çi dergehê dî nebûn îla guhê xwe bidete wê radyoyê. Her ev yani ne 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 çi sedemê dîtir. Ev ev radyoyê dîtir jî maqê yani xwe gilî û gazindê xelkê nake ne xuda. Yoşmive yoşmive ez pê ez pê nahesîm yoşmive ne. Baş e ev elama he eva nûke yanî tu dibêjî sosyal medyayê serî ji hemiyê standiye yanî xelkê dî guhê xwe nade te televîzyona jî. Ew jî em her wekî bêjin medya û îlam ku dibêjin şîrekê seqakiriye seyv zû heddeyn. Çi çi medya bîtin an radyo bîtin an televîzyon bîtin. Eger te baş kar neyîna Mane ew dê te bi xwe birîndar kê dê te êşînîtin. Seyda pa çare çi ye? Ev me gilî û gazindê xwe gotin. Em çi bikin yani? Bila, bila em çi bikin heta em vê îlamê bigehînin wî astî ku xizmeta xelkê xwe bikin. Xwe ev pisyare pê te pêşkêşkirin bû cihê berpirs. Tu wekî wekî yanî mîdyakarekî dêrîn, wekî rewşenbîrekî, wekî nivîserekî. Ez dibînim yanî her wekî min gotî radyoyek an televîzyonek hebîtin ya ser çi hizbolane ve nebîtin televîzyonek bes bo xelkê bîtin yanî xelk xwe tê de bibînin. Yani xelkê me çawa yani tu tu çawa dibînin ku ev xelkê xwe tê de nabînin yani te yani te wek dîrase dîtiye yan jî te hest pê kiriye yan tu çawa min min hest pê kiriye. Zede em careka dî Wekî flaşekî lê bidin û em bizivirin ewan salê kîj sal bêhtir yanî ku dibêjin rêpîvana vê radyoyê de salên zêrîn bûn. Radyoya Kurdiya Bexda. Radyoya Kurdiya Bexda li salet 72 û heta ku siqûtê radyeka radyeka cemawerî bû radyek xelkê xwe tê de dibînî. Xelkê xwe tê de dît û bigire dergehê wê vekirî bû bo hemî edîb û nivîskar û hunermend û hemî peyve. Roleke gelekê mezin dîtiye çunku radyoyeke êkane bû li deverê li minteqê hemiyê. Biraya te yanî evê radyoyê şiya dewrekî bînî ku xelkê xwe pê şiyar biket yan jî tew'iyekî bo çêker yan jî. Ev pisyar e. Ev Radyo Kurdiya Bexda yanî gelek caran ke jî hindek guhdar min dibînin û tîne bîra min. Radyo Kurdiya Bexda şiya hesta ya netewayetî, hesta ya kurdîniyê azê din û şiya berê xelkê bar bike. Carekê telefonek bo min hat biraderekê nike ji vê gavê bira guhdareke min e gotî Bar bike bernamê te bernamê gel guhdara ez kêm me pêşmerge. Bernamê te bo egerê wê çendê heta û ez tivengî hergem çim bibe pêşmerge. Yani hesteka netewatî gudî defin peyda kir. Û gelek û gelek guhdarêt me gelek guhdarêt me tîne bîrin got berûke çerî de pêşmerge bûn bes guhdarêt radyoya Kurdî bûn. Me biradereke hey guhdarekê berdewamê Radyo Kurdî ya Bexda Seba Germavî gotî bername te berame diyar guhdar e wekî tenzîmekê bû navbera me guhdar e. Belê. Seyda yanî eger em behsê tiştekî dî bikin gelek cara mîdya yan jî ragihandin wekî dibêjin rolek heye di çêkirina raya giştî de. Gorî boçûna cenabê te yanî mîdya kurdî kariye vê rolî re kariye bîte fakterek çêkirina raya giştî. E, bes îcarî bi taybetî li sosyal medyayê. Şiya rêka gelek tişta bi azînîtin û gelek tişta bînte wicûdê. Yani bo nimûne mesela li Amerîka yan jî li Brîtanya hindek kovar hene, hindek rojnameyê rojane hene wekî Sunday Times û wekî Newsweek û gelek navê dîtir. Yani ew xelkê ew xelkê dixînît bawerî pê heye. Yani wextê dixînît dizanît ev dirawa li wan naket. Ev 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 pisyar e yani mixabin ew ew barî ya şim ve nemaye nîne yani. Boçî? Ez nizanim boçî. Nîne çunku em hende gele gele erdo de em em ne rastgû ne rastgû nîne medyayê de. Yani arasta me ya xelet e yan jî teknîka me ya xelet e yan jî me ew wek dibêjin stafê profesyonel me nîne. Hemî lê ve vedigirîtin hemî lê ve vedigirîtin. Tey bi wî wextî de. Şair yan jî nivîskarên mezin kî kî dihate radyoyê we te lîqa bi kê re dikirin carê li wêrê? Wî wextî berî min ez Sade Bahadîn re gihiştim ta di bername pêşkêş dikirin. Wî wextî de Qaziyê Bexdayekê Şêx Ebdulhemîd Etrûşî Qaziyê Bexdayekê bû. Cegerxwîn berî min bû ez vir re negihiştim mamosta bû li Kolîca Adabê Zimanê Kurdî. Doktor Nesîm Fexrî, Merûf Xeznedar, Ezzedîn Mistefa Resûl, Bedirxan Sendî heta ku vê dîmoyekê jî bername hebû. Seyda Muayed Teybî bernamek hebû gerim bernamekê gelekê yê pêşkeftî. Her stranekî çîrokeka hey. Seyda Fehmî Fehmî Selman, Seyda Reşîd Findî, Kerîm Biyanî, Mihemed Selîm Sawî Mudîrê Radyoya Kurdî bû. Yanî bihropitirê ev nivîskarê di vê govê li vêrê Birra me hebûn li Radyo Kurdî ya Bexda. Seyda di wî wextî de carê alav nebûn yanî cîhazê radyo we ji kî ve tînan xelkê ji kî ve tînan çawa bû di wî wextî de yanî cîhazê radyo ji kî ve tînan? Xelkê hebûn bavpitirê xelkê hebûn. Min dîrasekî de xwend got li Silêmaniyê xirê Silêmaniyê Hemiyê ez bin ez salê salê siha çila bûn. Salê siha çila yek cîhaz. Yani kel nikmel gundî nikmel wextê min gote gotî ça min got bes radyek hebû li gundî. Gundî Hemiyê. Gundî Hemiyê radyek hebû û zanî jî kengî wextê eywdiyê ye wextê Mihemed pişka Kurdî her heftiyê çarek saet Terxan kiribû bo stranbêjekî. Meselen got da bejin ev roke roja pêşembiyê gera Hesen Cizrawiye dê stranê bêjîtin. Hemî da li wê malê cem yên da got xwe da me Hesen Cizrawî. Yani ev wekî piştî hingê piştî hingê panê roj bû rojê yani radyo mişe bûn û xelkî bi xwe radyo peyda kirin û nexwazime piştî sal pênc salê 57 û 72 radyo televizyon mişe bûn. Seyda tu bo me behsê yanî hindek wek dibêjin teraif yan jî Tiştê bi serê me hatî. Tiştê bi serê we hatî carê em mîdyakar gelekî toşî bi va tiştê wisa. Gelek. Carekê ez ê bo te du du nimûne bêjim. Carekê me em çûn da çavpêkeftekê bikeyin digel Wezîrê Dewle Xwedê jê razî bêtin Ebdullah Smaîl bên qewsên gotinê Mela Motor Wezîrê Dewle bû. Hingê me cîhazên wekî nebûn kasetê biçûk. Cîhazek hebû yên mezin gotinê nigire. Nigire radyoyeke muteneqil bû. Giran jî bû gelek. Ez û feniyek jî digel min em çûne mekteba Seyid el Wezîr û şine xwarê wala camêrê qedrê me girt û bû me çayên û şine xwarê û me dest avêt hingê jî ew dî nebû bekire bû. Makrofê min dane ber singa wî û feniyê min jî ke wedî hêdfona jî kiriye guhê xwe wekî wekî Seyda yê guhê xwe detê ez jî her car jî berê xwe deme mîter yê yê enî manewê tescîl e. Cenabê wezîrî jî dest avêtê taxivîtin. Heta şeytan nîv saetî xilas bûy. Wate xilas bûy gotî min vet goy xwe bide me dengê xwe kone çawa teclîl kire. Em seytê zivrî bi xwe. Wezîr wisa dibêje. Wezîr e. Ez seyt min zivran deve bi xwe kelîme jî teclîl nebûye. Yani ihraca gelek ihrac hebe jî. Ew jî muacib gotî ha konê min gote wellahî cenabê wezîr min got evel verê no derkevîtin. Ev evê bi me mesderê nikê daê li wê şûn derkevî. Ha Got paşê bêjne min wextê belav bîtin. Ev e mewqifa. Keşta min dibêjîne. Mewqifekê dî radyo wextê me wextê me şût ki radyo me şeftat hebûn. Pêncûnî ve iftitah bû heta ku 12. 12 êkê dî hişta îstilam ketin heta ku heftî êvarê. Heftî êvarê êkê dî du hişta îstilam ketin heta ku du şevê. Xefarata min gehişte domê êvarê. Viya saet heft ez li wê rê bim heta ku saet du şevê. Ez çûm vêt ez mucezî bixwînim. Ev ê berî min mehfûza bû min exbara bihêlîtin. Ez ji mal derketim mala me jî nêzîkî îdaayê ye. Ez şayî derbaz im heta ku çûme îdaayê min dergê stûdyê vekirî Bû saet heft min çûm lê ez çûme pişt mikrofon ştime xwarê fennî saet lê de pê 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 min jî got virê radyo Kurdî ya ya Cumhuriyeta Iraqê li Bexda nûke saet heftê êvarê demê belavkirina Kurdîya ku deng û bose bi xet demê tiştek li wê nîne. Ne exbar. Û tu yê el hewayî tu. Ez el hewa, a el hewa. De çi kem wala min has tu re xebitê fenî jî muaceb bikî te herî gote bi xêr e. Wala tu re xebitê bi xetê min cerîdek dît ya berî du roja. Min sah kire wala du sê moşê tê ewê dî min xwendin. Ê kevin bûn. Ez kevin bû xwe jî xilas kir. Ev jî mewqifek bû. Seyda ez dê dûmahîk pirsyar ji cenabê te kem. Te wekî mîdyakarekî dêrîn te çi şîret heye yan jî te çi peyam heye bo vî nifşên niho yê mîdyakar e? Divêt yet mîdyakar yet nifşê nû ke divêt pireka baweriyê cisrekê baweriyê hebîtin navbera wî û navbera Muteleqî. Eger ew pir ya baweriyê nebîtin, bawerî namîtin û dê jê revîtin. Çunku vê gavê radyo dimişebûn, televîzyon dimişebûn. Wextê tu bişê pireka ya baweriyê ava key navbera te û navbera muteleqî dê şey dê qedrê wî wî muteleqî girî. Mamosta Cemal Berwarî zor zor spas ku tu vê xelekê mêvanê me bû. Bînerên xweştivî ez ê spasiyeka taybet bikim bo Pirtûkxana Qubahan û spasiyek taybet bo hewe jî wel me temaşe kir heta ji vanek dîtir bimînin xêr û xweşiyê.